Navê min Ferhan Hesen. Gelekî te'del me hat, toz û tirabêl ku me zanîbû zirûf ne musaed in û elhemdulillah ana va dest pê kirin û înşeallah hêviya me heye û zû ji me re xelas kin û em gelkî gelkî spasiya hevala dikin. Engîn Ehmed Silêman. Ez ji Meyselûn im, dikana min li vir im Firsana. Xwedê ev şehra çêbû ewil kêfa me hat. Wextê dest pê kirin kêfa me hat. Bes piştî fetrekê bi tozê me nema karîbû. Me dikanê xwe nema karîbûn vekin. Bes wek niha kê dibêjin wa tê de dişixulin înşaellah û saeta wa xweş û saeta vê îdara zatî baş saet xweş gelekî kêfa me tê. Ev beledî dişixulên ha kê kêfa milet hemikî tê. Ne kêfa me tenê tê kan wan xwediyê dikana. Jê înşaellah bi xêr û silamet zû xilas bin û saeta we xweş. Mihemed Husên, Muqataa Qamişlo, Rêbertiya Belediyata. Ser meselê medaxilê bajarê Qamişlo ev demeke dirêj e, nêzîka salekê çêbû hinek pirsgirêk derketin di aliyê fenî de, di aliyê îmkanata de, di aliyê pirsgirêkê xibrata dewanê de. Lê gelek cara jî ev meselê hal û meşrûekî wilo mezin ekîd em ji bo berjewendiyê milet em dest pê kiriya. Lê gelek pirsgirêk derketin jî hinek te'da milet meselê wela toz diçe dibe rê hinekî exirîn. Em daymen em hurmetê ji meselê gel re dibînin. Lê ema gelek jî propaganda çêbû îlam gelekî îlamê muxred yanî gelekî xistine mewdûekî heta gihandin asta meselê siyasî jî lê ne dubare dê em ke îdara zatî Em ke îdara zatî em ne dewlet in. Lê ema milet me dibînê dewlet yanî karê dewleta me dixwazê. Lê tevli wilo jî ev meşrûeyê ku me dest pê kirî meşrûyekî mezin e li gorî îmkanatê ke îdara zatî em em pê rabûne gelekî dixine wî warê yanî aliyê dixwazin me pê bişkênin meselê em dibêjin em ê bitabênin tevli ev mişkil ku derketin jî me çareser kirin em niha dest pê dikin bi her du medxela jî û em ê bi dawî bikin tevli û zirûfê ewilqa zehmet û meselê em zanin em di şerekî giran de ne li hember dijmin li hemû alî em di hîsareke mezin de ne em parçek biçûk in em îmkanat ne zeîf û em meşrûeyan me dest pê kiriye û înşallah em ê aliyê şerqî şolê 5 kîlometr û 400 ye yanî 5400 metre ye aliyê aliyê xerbî jî 3200 metre. Netîca zirûfê halî de me got îmkanat me mezin jêr divin û ew îmkanatê me wilo nînin em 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 ke îdara zatî ew îmkanatê me ha nîn em karin bixin merahil yanî beş beş em çê bikin em tiştê herî muhim em rêya niha zift bikin em serfê sehî rêya zift bikin em em weke rê vekin yanî ji bo te'de nima li milet were kirin em bixin ser eqsam yanî rê vekiriya ji demeke de înşallah nêzîk de em ê dawî bin.